Di vê navberê de aşikirin yanî derziya koronavîrusê bê navber dewam dike. Temaşevanan êja wezîfedarên sihatê yanî doktor û hemşîre û her wiha wezîfedarên yên xestexaneyan hatin aşikirin. Dor hat astengdar û kesên îxtiyar. Vêga em ê biçine Mîdyata Mêrdînê li wê dirê jî aşikirin bê navber dewam dike. Gel wezîfedar yanî ekîbên sihatê diçine malan. Temaşevanan êja ew kesên ku 90 salî û jortir in li malê têne aşikirin. Hejmara wan jî li Mîdyata Mêrdînê li gorî reqeman temaşevanan dije 180 ye ew ê li malê werine aşikirin. Pêvajoya aşikirinê dewam dike. Piştî xebatkarên tenduristiyê niha jî kesên li malên xwedîkirinê dimînin û welatiyên ji 90 salan mezintir tên aşikirin. Di çarçoveya aşikirinê de li Mîdyata Mêrdînê jî xebatên aşikirinê dewam dikin. Hat ragihandin ku li bajêr nêzî 180 kesên ji 90 salan mezintir hene. Midûriyeta Tenduristiyê ji bo wan çar tîm amade kirin, tîmên tenduristiyê diçin malan û aşiya koronayê yek bi yek li wan dixin. Em çar grûp Midyadê dest derziya koronavirus me kir. Yaklaşık 170 180 ixtiyarê me heye ê not bêhtir. Em mal mal digerihin, em gund gund digerihin, em derziya li we dixin. Welatî û kesên tên aşîkirin ji xîzmetê memnûn in, dixwazin her kes were aşîkirin. Bawer.